Serokê Yekîtiya Mamosteyên Kurdistanê eşkere kir ku ew li gel berpirsyarên Wezareta Perwerdeya Herêma Kurdistanê civiya. Di civînê de kêşeya xwendin û dibistanên taybet bi şagirtên penaberên Rojavayê Kurdistanê hata gotûbêjkirin. Hesen Qasim di lêdwaneke taybet de ji bo arkê da zanîn ku di civîna li gel berpirsiyarên Perwerdeya Herêma Kurdistanê de jimareyek xal weke çareserî ji kêşeya xwendin û dibistanên taybet bi penaberên Kurdên Rojavayê Kurdistanê ê li Herêma Kurdistanê dimînin hatine pêşkêşkirin. Weke Qasim dibêje ku piştî encamdana civînan raportek hate pêşkêşkirin û ew xalên çareseriyê ku hatine pêşkêşkirin ev in. Pûçkirina biryarê û hişna rewşê weke xwe heta ku çareseriyeke yekcarî were dîtin. Eger pêşniyara yekê cîbicî nebe, wê demê dibistanên taybet bi penaberên Rojavayê Kurdistanê ve berhênan tê de were kirin, bi gujmê remzî ji pereyan, ku mûçe û pêwîstiyên dibistanan dabîn bike. Cîbicîkirina sîstemê xwendinê bi zaravayê soranî ji polê yekî seretayî û mamosta li ser karê xwe berdewam bin. Herwiha Qasim eşkere kir ku Wezîrê Perwerdeya Herêma Kurdistanê Alan Hemed Saîd di vê derbarê de ragihandiye ku eger Encûmenê Wezîrên Herêma Kurdistanê pêwîstî û mûçeya mamosteyan dabîn bike, wê demê tûguhertin di dibistanan de nayê kirin û berhênan di dibistanan de qedexe ye.